Silêman dema te xweş be. Agahiyên zêdetir di derbarê belavkirina alîkariyên mirovî yên ku Desteya Karûbarên Civakî û Cotkaran pê radibe bi me re parve bik kerem bik. Dem baş Aras bi rastî jî demek dirêj dest bû derbas bûye ku me fokus nekişandiye ser xelkê me yê Efrînê yê ku li bajarê Hesekê û hemû bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê piştîn ku koçber bûn û hatin herêmê ji ber ku destdirêjiyê ku wê derê li ser wan hate kirin bi rastî jî li vê derê koçberên ku ne hew ê Efrînê ê Efrînê û Serê Kaniyê jî piştî ew biryarên dawiyê yê em bêjin Qesra Spî ya Emrîka hinek rêxistinên ê alîkariya belav dikin sekinandin jî bi rastî jî ev koçber piştguh bûbûn bi rastî jî gelek pêwîstiyê wan ê ku rojane bi wan pêwîst e. Gelekî jî qisûrî gihabûye. Di vî çarçovê de Desteya Kar û Barên Civakî û Kedkaran ya Herêma Cizîrê û bi tensîq bi em bêjin tensîq bi koalîsyona koalîsyona navdewletî îro li vê derê hinek alîkarî anîn li du ciya ê were belakirin yek jê li Seken Şebabî li Xwêran û yek jî Vêlat El Humr. Yê ku girêdayî ew jî xwêran li vê derê koçberên Efrînê li vê derê dimînin. Ê wan li wan were belakirin. Bi rastî jî li vê derê wek tu ji dû min dibînî jî ku endamên koalîsyonê li vê derê hazir in. Ew jî tensîq bi desteya kar û barên civakî û kedkara li vê derê hazir bûne ji bo Ev alîkarî were belakirin. Bi rastî jî alîkarî jî em nikarin bêjin gorî xwesteka va koçber û penaberên ku li vê derê dimînin. Lê piştî ew qerar ew biryarên ku me de behsa wan kir gelekî koçberên Efrînê piştguh bûbûn. Ne li koçberê Efrînê, koçberê Efrînê û Serêkaniyê jî û Girê Spî jî ev jî ku Gelekî nerazîbûn li cem koçbera çêbûbûn ji ber ku ev demek derbas bûyî kesek ji rêxistinên mirovahî serdana wan nekirine kesek jî tu tişt ji wan re pêşkêş nekirine. Ji bo ev gava ku Desteya Kar û Barên Civakî û Kedgara dest pê kiriye ji bo alîkariya bigihînin koçbera Zehra Sem'o Mere ye. Ew jî bi xwe hevseroka Desteya Kar û Barên Civakî û Kedkaran e li herêma Cizîrê. Em ê hinekî behsa rewşa koçbera bikin. Berê em behsa vê pêngavê bikin yan jî vê alîkariya ku we anî we li wan bela bikin. Bi rastî jî hejmarek pir mezin e ji koçberan li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Li Hesekê tenê li Sekene Şebabî derdora 1700 heta 1800 malbat in. Hinek malbatê din jî ku li Saziya li nava bajêr de hatiye cîkirin. Rewşa va koçberana çi ne ku piştî rêxistinên mirovahî kar û xebatê xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê anî hatine sekinandin. Rewşa wan gelo çi ye? Silav û rêz ji bo kesên a ku me temaşe dike li qenata Ronahî de. Rastî rewşa miletên penaber rojane zor û zehmetiyê dibînin. Rastî yek ji wan miletên ê penaber ê ku herî bêtir zehmetî dîtin miletê me yê Efrînê ku cara duyemîn ku Şehba de penaber bûn hatin milê Bakur Rojhilatê Sûriyê de gorî îmkanê derfetê ku li cem me hebû wek Rêberiya Xweser heta ana em ji wan re diqedimîn. Rastî gorî îmkanê heye em textiyet dikin bes nagê wê asayî ku her tiştê pêk hatê Pêdewiyên ku milet em karin teqdîm bikin. Rixmê wê jî zehmetiyê milet hene. Her tim milet daxwaza wan ne tenê ji bo îhtiyacê wan î rojane ê malê de tenê daxwaza milet rojane dixwazin ku vegerin ser cî warê xwe de kîjan kêlî de vegerin bi mantiqa xwe golê jiyan bikin bi ew bi rewşekî ewle bi rewşekî aram vegerin bi riya hêzê me yê parastinê bi hêza me a qesedê de bi hêza me yê Asayîşê de ku ew milet vegerin cî warê xwe de bin damanatekî nav netewî de ku ew gel veger cî warê xwe ew daxwaza yekemîn a ku miletên penaber tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî de rastî tê em bîne ser ziman rewşa ku îro miletên penaber li teybet li Hesekê jiyan dike rewşekî pir karîse ye karîse ji ber kîjan terefî de rewşa avê de ku îro ro em lê jiyan dike zehmetiyê ku heye Milet îdî rewşa Hesekê de em bîne ser ziman hema hêdî hêdî wê li ber pewcakê jiyan bike. Rastî de ku av tinê ava ku ji serê kanî dihat heta Elok de ev zêdî çar salayî dewleta Tirk tevahî qut kirî ew ava ku dihatin vê mantiqê de. Îro ro em dibînin rewşa ku îsal milê jiyan dike ti baran tine bû rewşê ku her tim rewşê ku zahayî derbas bûyî ev jî tesîr li ser mantiqa Hesekê dike. Herî bêtir ku miletê li vê deka jiyan dike miletên penaber e. Ew zehmetiyê ku ji bo. avê de nexweşiyê zarokayî nexweşiyê mezinayî ew ava tê dayîn jî ew ava ne ku însan kari pê vexwe pê jiyana xwe bike. Yek ji wan bû ku helwestê ku milet û helwestê me em dixwazin tevahî dinyayê de ku me heta elok bê çareserkirin av bê vekirin. Yek ji wan bû daxwaza me bi bi şûn tehaluf ê medeniyê re ku yek daxt bê kirin ku ji bo vekirina ava elok were li mentiqê de tevahî de ku em karibe hinekî pirsgirêkên penabera hinekî çareser bikin û a duyemîn ku me bi wan re hevdîtin nîqaş kir bêtir ku vegerandina milet jî vegerandina milet ser cî warê xwe de ku bi demanatekî bi dextekî navnetewî de ku miletê tevahî Sûrî vegerin ser cî warê xwe de yek ji wan miletê Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spînê, hawîdorê ku miletên penaber bûyî rastî jî îro lê herêma Cizîrê de jî miletên erebî jî berê xwe dide cem de. Mantiqa ku aramî û mantiqa ku her kesî himêz dikin ew gel jî ku ê li qetliama li ser wî hat meşandin. Miletên erebî îro taybet li vê ciyê ku ana em lê ne li vêlatên sor de jî deh malbatên elewî jî li vê dekanê ku ji ber şerê ew komkujiya li ser wan hat meşandin ku karîb xwe xilas bikin hatin vê dekan ciyê ku rêberiya xweser ku karibin Deemkirina wan de ku karibin parastina wan bikin. Rastî. Rastî jî ana em behsa hiqas hejmarên koçber û penaber û xelkê me yê elewî jî berê xwe didin vê derê de. Gelo derfet di nav destê rêveberiya xwe ser de heye ku ev hejmara pir mezin textiye bike? Yanî em bêjin em koçbera bînin vê derê jî û em tiştekî ji wan re pêşkêş neke ew jî pirsgirêkeke bi rastî jî daxwazê wan hene, pirsgirêkên wan hene, dibêk av ji wan re were pêşkêşkirin, dibêk pêwîstiyên rojane yanî hejmara xelkên Hesekê berê jî zêdetirî milyonek însan li vê derê bû, av ji wan re hewce ye, nan dibêk were pêşkêşkirin. Rêveberiya xwe ser îmkaniyatê wan hene ku heqas însan û penaberan pêşkêş dikin yan jî ku wan pişwazî dikin û tînin herêmê. Rastî îmkanê me wekî Rêberiya Xweser ku çi destê me dihebe ku em li ser her tiştê xwe qut bikin wekî wek îdareyê em qut dikin em bê ji bo miletê me yê penaber çi hebe em teqdîm bikin. Rastî îmkanê me herî ku bê jî em nikar tevahî textiye bikin. Em jî zor û zehmetiyê jiyan dikin. Zor û zehmetiya ku em nikarin tevahî pêdiviyê milet ku em teqdîm bikin. Ev jî yek ji wan de sedemê ku hîsara ku em lê jiyan dikin di Bakur Rojhilatê Sûriyê ku her derê tîcaret cem e tine rewşên aborî ku Equbatên li ser Sûrî de gelekî jî em jî herî bêtir tesîr ser mantiqê me tê kirin. Rastî yek ji wan ku me'berê bê vekirin me'berê a Welîd bê vekirin ku karibe dextekî li bê kirin de ji bo ew musaedatê ji miletên ê penaber him riya tîcaretê bê avakirin de ku em karibin textiya tevahî pêkhatiyê ê miletê li vê de ku em tedawiyê wan bikin. Meselan milê tedawiyê pir zehmetiyê pişî qerarên Umam Mutehîde ku hat daxistin ku tevahî munezematê ku demê xwe bê kirin hat sekinandin de rastî em li ber rewşê ku tenduristî de pir zehmetiyê jiyan dikin rewşên miletên ku bi hacetên emeliyan bi hacetên teqdîm derman bê kirin rewşên ku nexweşiyên zelatan rewşên ku nexweşiyê ku muzmin rewşên heyî ku hîn bêtir ku tesîrên şer hatin kirin pêdiviyên ku ê milên nefsî ji milet re lazim e milê tenduristî bêtir lazim e milê îhtiyacê wan me anî ser ziman av der yanî Gorî wî em dîsa bangawazî dikin ku her kes ku dixwaze destekê bide me rêberiya xweser ji bo hevû miletên penaber ku em pevdûr alîkar bin ji bo ti kesekê penaber nehtacî kesî nebe ku demê ku bê kirin em pevdûr di riya rêberiya xweser de di riya desteya karûbarên civakî de. Me behsa vî tiştî kir, me behsa îro belavkirina ev alîkariyana. Gelo ê bigihên çend malbatana gorî ku we plan kiriye? Û li du devera hat belakirin. Em behsa vî tiştî bikin. Rastî ew gorî me û wan pevdûre tensîq kir, daxwaza ku yekemîn pêk anîn ku em karibin ji bo musaedata ji van miletana ev cara sêyemîn tehelif şûn medeniyê tîne. Cara yekemîn me Reqqa da, cara duyemîn li Tebqa da, cara sêyemîn va li Cizîrê tê dayîn. Rastî erê ew jimarê wê hindik e bes tenê teqdîrê 1200 malbatî wê bê textiyekirin li Hesekê de ew jî têrê nake tevahî malbat nayê qedandin de. Ji ber wê de me gotin ê herî cihê ku ê zerer bêtir dîtî, ê herî pêwîstiyê wan hene, ê herî muhtac bêtir em ê li wan ciyana bela kin. Rastî jî em dîsa daxwaz dikin ku hemû munezematê ku ê maniyê bi şiûnên medeniyê, ê maniyê bi însaniyetê ku me re alîkar bi, me re destekê bide ji bo rewşa van miletên penaber de. Spas ji bo we. Spas ji bo we jî. Belê Aras anha belavkirin belakirin berdewamê li vê derê li Vêlat El Humr. Bi rastî jî gorî mêvana min got 1200 Em bêjin karton yan jî sellayê textiye nake ku heme malbatên Efrînî yê li vê derê dimînin ku ji wan re were pêşkêşkirin lê demê nêzîk de gelek soz hatiye dayîn ji bona va koçberana û pêwistiyê wan ê rojane jî were pêşkêşkirin ji wan re lê zehmetiyek pir mezin tê kişandin û hêviya van. penaberana jî û gorî me jî wan dît û gorî em koalîsyonêr jî sekinîn got em hana ser du xala kar dikin xalek ji wan vegera koçber û penaberan li ser xaka wan xala du jî got ji bo stasyona Elokê got em ana kar û xebatê dikin wek koalîsyon li got em stasyona Elokê jî vêxin av dîse careke din were bajarê Hesekê belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvana te ku ev agahî bi me re parve kirin.